Dem baş temaşevan û guhdarên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek dîsa me bore bin. Em ê niha berê xwe bidin Rojava. Çend roj berê li Başûr û li Rojavayê Kurdistanê ango li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hevpeymana civakî hatibû îmzekirin. Têkildarî hevpeymana civakî em ê dîsa li ser vê mijarê bi hevserokê Meclisa Giştî ya Başûr, Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê re Birêz Ferîd Atî re biaxivin. Birêz Ferîd Atî merheba ji te re. Merheba ser sera ser çavan. Niha em dixwazin hinekî ser naveroka vê hevpeymanê rawestin. Çend roj berê we hevpeyman îmze kiribû. Hinekî naveroka hevpeymanê çi ye, çima we pêdivî tiştekî wisa dît? Dikarî ji me re qal bike. Yanî berê giştî em tevayî êl me guhdar dikin, silav dikin. Hevpeymana civakî di roja danzdehê mehê danzdehan 2023 hat erêkirin li ser asta Bakur Rojhilatî Sûrî. Çima no hevpeymana civakî di vê demê de hat îmzekirin ya hat erêkirin ji ber li Bakur Rojhilatî Sûrê di sala 2011 de tevayî Sûrê serhildanê li hundir Sûrê de çêbî ji bo me li Rojava gelê me jî xwest no xwe birêxistin bike û xwest xwe birêve bibe ji bo kanibê xwe biparêze. Li ser vî esasî kar û xebatên gelê me bi taybet gelê Kurd li Rojava gavin hatin avîtin. Ev gavana jî ji bo me û ji bo tevayî gelê Sûrî gavine dîrokî ne. Li ser asta em bêjin çalakî û kanibê gel careke din xwe îfade bike ya jî kanibê tiştê hane zilm û zorê li ser gelê me serî xwe li hember we zilm û zorê hildê û careke din ê bêjê jî ez gelekî zindî me di Rojhilata Navîn de bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê. Di piştî şoreşa nozdeh Tîrmehê gelê me dest bi kar û xebatê rêxistinê tevayî beşê civakê ê siyasî, ê aborî, ê em bêjin civakî, ê her beşê civakê de xwestin û gelê xwe bi rêxistin bibe ji bo karibe li hember êrişê li ser de te xwe biparêze. Ji ber rewşî Sûriyê bi tevayî bû rewşeke aloz û rewşeke tevlihevî ji bakur hetanî rojava û rojhilat hetanî rojava. Em ke gelê Kurd li ser asta hereketa demokratî, tevgera civata demokrat me beşê xwe yê civakê bi rêxistin kirin û bi taybet jî beşî parastinê. No gelê me biryara dayîna em ê xwe bi xwe biparêzin û em ê xwe bi xwe bi rêve bibin. Li ser vî esasî meclis û em bêjin meclis hatin avakirin, rêxistinê em bêjin sivîl hatin avakirin, em bêjin beşê xizmetguzariyê hatin avakirin. Ji ber piştî nozdehî Tîrmehê rejîma Sûrê ji herêmê me Afwan. Rejîma Sûrê di herêmê me derket û em neparastin. Gelê me xwe parast piştî salekê du salan xebatê bê hemper rojane çalakî û guftûgo li ser rewşa giştî Sûrê wê çawa bibe, wê bervek xwe de here, çareserê Sûrê dûr e nêzik e, wê çawa çareser bibe, nêrînê me tê de çi ne, bi çi rengî wê çareser bibe, sîstemeke çawa wê gerek be ku kanibin Sûrî were birêvebirin. Di sala 2014 di mehê yekê de rêveberiyê xweser ê sê kantonan hat avakirin di Cezîrê û li Qamişlo û Efrînê. Piştî rêveberî hatin avakirin wek hevpeymanekî gor wê rêveberî hat çêkirin eno civak kanibe xwe biparêze, civak kanibe xwe birêve bibe, civak kanibe pêdiviyên xwe yê jiyanê. Em bêjin peyda bike. Ji bo kanibe em bêjin berdewamiya jiyana xwe. Taybet va li herêmên me Rojava ê sê kantonan. Piştî hat avakirin ev rêberiya sê kantonan lê mixabin şerekî bê hovane li ser herêmê me de hat. Şerekî wehşî bû em dibêjin wehşî ye yanî. Bi destî çeteyên DAIŞ'ê taybet li ser kantona Kobanê ku ji ber Kobanî dikeve navber kantona Cezîrê û kantona Efrînê xwestin ev hovetiya DAIŞ'ê no Kobanê têk bibe ji bo kanibe ku Kobanê têk bibe piştî wê jî her kantonê me dine jî êrîşî ser wan bike wana jî têk bibe îrada gelê me li Rojava tune bike bi taybet îrada gelê Kurd. Li ser vî esasî di salê 2014 mehê nehan de piştî êrîşê li ser Şengalê de hatî wêrankirina Şengalê, qirkirina gelê me yê Êzîdî li Şengalê, berî xwe dan Kobanê, xwestin Kobanê jî careke din ê wek bêjin Şengalê lê bikin û di bin îbadeteke cînosaydekê re derbas kin. Lê gelê me li hundir bajarê Kobanê de bi rastî rihekî fîdaî em bêjin berxwedanekî dîrokî di hundir Kobanê de hat çêkirin û alem û dinya jî gî şahid bû gî şahid bû ino çawa berxwedana Kobanê kanibû careke din ji dinyayê û alemê re îsbat bikira ino însan civak kane xwe biparêze. Parastina civaka me jî bi rastî rolê hanê tewrî girîng pêşengtiya Wê jin bû. Ji ber jin di dîrokê de qasî wir qasa sal bindest mabû zilm û zariya li ser jinê di dîrokê de di Kobanê de hat îfadekirin. Xwe îfade kir no jin kanê ew jî berxwedanê bike, ew jî kanê serhildanê bike, ew jî kanê pêşengtiyê bike, ew jî kanê no em jin pêşengtiya şoreşa Rojava bike. Di Kobanê de şerê hatî kirin, me got şerekî li hember şerê mirovayiyê li dijî wehşiyetê. Em kanin bi vî rengî nêv bikin, şevê şerê mirovayî, şerê parastina rûmetê, şerê parastina nirxê gelan li hember wehşiyeta DAIŞ'ê û li hember tevayî beşên terorê li cîhanê de û Îranê piştgirî didin beşê terorê. Bi rastî di wê demê de careke din ê hat îsbatkirin û ne bes ino terora DAIŞ'ê hinek bêjin cîran ya jî hinek dewlet bi girsayî pêş ew dikirin yanî em bêjin alîkarî bi terorê re dikin û ji bo ino Kobanî têk biçe û ji bo şoreşa 19 Tîrmehê têk biçe dibûn bi terorê re alîkar. Lê piştî em bêjin pênc mehan ya piştî şeş mehan di hundir bajarê Kobanê de berxwedana hatî kirin teror têk çû. Têkçûnê terorê ji bo me û ji bo tevayî gelên cîhanê û ji bo gelên Rojhilata Navîn gaveke nû ye, merheleke nû ye. Careke din dîrok hate nivîsandin di hundir Rojhilata Navîn di hundir bajarê Kobanê de û alem û dinyayê jî gû şahid bû û em dibêjin êhanê alîkarî ji bo mirovayiyê kirî jî em di ser vê gotinê xwe em spasiya wana jî dikin. Piştî Kobanê hat rêzgarkirin careke din nûkirina rêveberiya xweser a sê kantonan û berxwedaniya wana em bêjin Ev herêmê Rêveberiya Xweser a Kobanê û Efrîn û Cezîrê careke din hêzekî mezin da xwe. Ji ber serkeftin xortkirina hêzê ye. Careke din hêza gelê me hat xortkirin, tevayî bejê civakê li dor Rêveberiya Xweser hat komkirin û civiyan. û bûn alîkar ji bo ku kanibin terorê ne tenê li Kobanê de têk bibin, ji bo herêmê din e jî ji ber teror xeterîkî pirî mezin. Li ser mirovahî ye, li ser bêjin rûmeta însanan e. Xwestin gelê me bi hêzên xwe yî, em bêjin Yekîneyên Parastina Gel ya Yekîneyên Parastina Jin bibin alîkar ji herêmê derdorê me re, derdorê Kobanê re, cîranê wan re ku em karibin ev herêmana jî ji terorê werin avakirin. Yek ji bo xeterî dûr e herêmên me keve ê din jî no teror bi dawî bibe. Niha hinekî em dixwazin li ser armanca vê hevpeymanê rawestin. Yanî armanc armanca vê çi bû û naveroka wê hinekî çi armanc dike? Piştî em bêjin va herêmên din ji DAIŞ'ê hatin rêzgarkirin, Kobanê em bêjin Minbic û Reqa û Tebqa û Dêrezor di şeşî meha nihan 2018 bi şeklekî acil em bêjin mîsaqekî rêveberiya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatî Sûriyeyê hat avakirin û kar û xebatê xwe li ser asta heft herêman kirin. Di sala 2018 hetanî nû dawiya salê 2023. Lê gor kar û xebatê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatî Sûriyê di nav pênc salan de tevî zehmetî û zorî hanê hatî kirin lê saziyên em bêjin hatî avakirin têrê nedikirin. Efen gelê me ê Bakur Rojhilatî Sûrî bi tevayî bi hev dire got gerekî em hevpeymanekî civakî li ser asta Bakur Rojhilatî Sûrî tevayî bi beşê civakê re em bi hev dire îmze bikin ji bo em bêtir karibin xwe biparêzin û ji bo bêtir em karibin pêdiviyên civaka xwe peyda bikin. Li ser vê aste di di hindir rêveberiya xweser de biryarê hatî girtin ino çawa em karibin reşnivîsekî li ser asta Bakur Rojhilatî Sûrê karibin ji bo hevpeymaneke civakî ji bo gelê Bakur Rojhilatî Sûrê ê heft herêman hene. Li ser vê astê hat biryarek hate girtin di Meclisa Giştî a Bakur Rojhilatî Sûrê ino em bikin komîtakî berfere çê bikin ku karibin reşnivîsekê pêşkêşî gelê xwe bikin yani. Biryarê hate girtin ino reşnî endamê hanê tevlî çêkirina reşnivîsa hevpeymana civakî wê 158 kesan pêk bê. Ji tevayî beşê civakê tevlê bibe. Ji rêveberî xweser, ji partiyên siyasî, ji civaka sivîl, ji tevgerê jin, ji tevgerê ciwanan, ji tevayî beşê civakê hat kar û xebatek li ser vê astê çêbû ku hetanî me kanibû tevayî xwe beşê civakê gana her kesekî beşê civakê em bêjin saziyên civakê her kesî nûnerê xwe pêşkêş bike ji bo em kanibin reşnivîsekî ji bo hevpeymana civakî pêşkêşî civaka xwe bikin. Civînek berfereh çêbû, di civîn piştî civîn çêbûn lijna komîtakî biçûk li ser asta 158 kesan amade bû, ji si kesî amade bû ji bo reşnivîsê amade bikin û pêşkêşî komîta berfere bikin. Va zemanekî dirêj derbas bû xwar yanî ji ber rewşî Bakur Rojhilatî Sûriyê jî ne wek rewşekî aram û em bêjin ku kaniban bêtir bê ew em bêjin bê tengasî civînê xwe çêbikirana. Ji haliyekî de ji êrişê dewleta Tirkiyê Iraqê êrişê terorê DAIŞ'ê ya em bêjin va tiştana pir caran dibûn kelem ya dibûn astengî ji bo karê komîta lijna em bêjin komîta çêkirina reşnivîsa peymana civakî. Lê piştî sal û nîvekê hat hazirkirin reşnivîseke hevpeymana civakî ji bo Lijna Giştî a Bakur Rojhilatî Sûriyê, Lijna Komîta Fere bikaribin di wê derê de jî nîqaşê berfere bikin. Piştî ku şeklê dawî dawî hat dayîn ê em bêjin reşnivîsa hevpeymana civakî careke din hatin çêkirin komîte. li ser asta bêjin komîteya berfere ji bo ev rêşnivîsê bi gelê bi civakê re par vekin. Careke din ji ber derfet pir derfetê fere tune bûn van karibin giştî hevpeymanê rêşnivîsa hevpeymana civakî erd bikin li ser gel derfet tune bûn me got em ê beş beş ê civakê bi wan re par vekin û nîqaş bikin û nêrînê gel li ser reşnivîsa hevpeymana civakî bigirin. Vaye jî demekî demek xar piştî nêrînê gel hatin girtin li ser reşnivîsa hevpeymana civakî civînekî berfere hat amadekirin nêrînê gel çawa em têxin nav hevpeymana civakî. Ev civîn jî taban li Reqayê çêbû çar rojan berdewam kir. Çar rojan civînê berdewam kir. Bi tevayî bêjin endamê komîta berfere a Reşewe Hevpeymana Civakî nîqaş hate kirin ji pêşiyê heta dawî û tevî pêşniyarê gel ser bêjin Hevpeymana Civakî hatin girtin û tevlî bûnê wan û şeklê dawî şeklê dawî hate dayîn ji Hevpeymana Civakî a Bakur Rojhilatê Sûrê gor meayîr û meqayîsê em bêjin navnetewî ji bo em kanibin tevayî em bêjin hevpeymanekî ji bo berjewendiyê tevayî beşê civakê têda be û haliyekî din jî îşaretekê em bidin ev çareseriya pirsgirêka gelê Sûriyê jî ne tenê ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo tevayî beşê gelê Sûrî ye yanî ev sîstemekî demokrasî ye, sîstemekî rêveberiya xweser di hindir vê ewê de ji bo armanca çêkirina ya jî em bêjin dawî li pirsgirêkên gelê Sûrî were dawîkirin ev projeya a rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî di hindir hevpeymana civakî de hat çêkirin li ser astê bêjin tevayî beşê wê ya bêjin pêşgotin ya dîbacê ya mebadê wê ya behsê heriyat û hiqûqê wayê ya ên bêjin sîstema civakê bi xwe çawa bê, bi çi rengî bê, wê civak çawa biryarê xwe bigire, çawa nûnerê xwe pêşkêş bike, meclisê xwe ava bike. Li ser vê esasê di 12 mehê 12 2023 ev peymana civakî hat erêkirin bi 136 madan hat avakirin wek em bêjin modelekî modelekî ku civak bi hevdir re jiyan bike civaka me a Bakur Rojhilatê Sûrê Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryanî, Tirkmen, Ermen, Çerkez ji ber berjewendiyê vê civakê giştî bi hevdir re ne û divê kar û xebatê vê civakê jî bi hevdir re be. Belê. Niha wek model, wê modelek çawa bi xwe re bîne yan ji wê jiyanek çawa bi xwe re bîne piştî ku ev ket meriyetê û şûnde? Yanî di nêrîna me de ji ber ev projeyek e, me got projeyekî demokrasî ye, projeyekî civak xwe bi rê ve bibe. Ji ber çi ye no ev çima no em pir bala xwe dikişînin li ser civakê xwe bi rê ve bibe. Bi rastî di hindir Sûriyê de û tevayî dunyayê û alemê de ku civakekî ne bi rêxistinkirinî be ev civaka dikeve xizmeta ew ê em bêjin berjewendiyê kesayetan ya em bêjin ê dîktatoriyan ya însanê şofînî me bêtir civak esas girtî ji bo civak jî bi rastî hat îsbatkirin bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûriyê civak karin xwe bi rê ve bibin bêyî sîstema desthilatdar yanî. Lê gerekî civakekî rêxistinkirî bê û li ser astî no wek bêjin modelekî no tevayî beşê civakê bi hevdir re kar û xebatê xwe bikin. Ne tek alî bê ya bêjin ne tek lon bê rengek bê. Tevayî reng bi hevdir re yanî mînak wek em dibêjin Herêma Bakur Rojhilatî Sûrê gelek netew tê de hene. Kurd û Ereb in, Siryan in, ê dinê Ermen û Tirkman û Çerkes tê de hene. Ji ve vî es. Têkiliya van netewan ango pêkhateyan wê bevdûrê çawa be? Wê têkiliyek çawa pêş bixin? Yanî em têkiliyê netewan wek dibînin Têkiliyê netewan wek demokrasiyake ya konfederaliyake. Yanî em dibên konfederaliyê demokratiyê wek netew bi hevdir re konfederaliyê çê bikin û di civakê de û di dîrokê de jî pir caran va tiştane çêbê konfederalîzma demokrasî. Yanî Kurd, Ereb, Siryanî, Eşûrî bi hevdir re konfederalîza demokratîk, konfederalîzma gelan bi hevdir re îmze kirin. Di hundir hevpeymana civakî de tê wê manê ku em divê pir netew no pir netew bi hevdir re hevpeymanekî îmze kirine. Yani beşê em bêjin bercewendiyê her kesî azadiyê her kesî di hundir vê hevpeymanê de heye. Li ser asta her kes kane di hundir gor sîstema hevpeymana civakî li ser astê em bêjin gelê xwe xwe birêxistin bike. Yanî wek rêveberêkî xweser a wî gelî ya a Kurdan ya em bêjin a Ermeniyan ya jî a em bêjin Siryaniyan ev maf jî hatê dayîne di hundir hevpeymana civakî de her beşekî civakê gor netewê xwe jî kane xwe bi rêxistin bike û xwe bi êdin jî bi gelê din re jî wek ino em bêjin ser asta demokratî ser asta netewa demokratîk ino xwe bi rêxistin bike. Li ser vî esasî em dibêjin welatê pirreng welatê hanê qewîn in, welatê hanê kanin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Lê welatê hanê pirreng û rengekî tenê jî desthilatdar be, wê wextê demokrasî li wî welatî wê tune be, wê pevçûn û pirsgirêkê xwe gelekî hebine û wê bi dawî jî nebine. Lê welatê hanê pirnetew, pirreng bi hevdir re bêjin ya yeketiya xwe çê bikin ya bi hevdir re jiyan bikin ya desthilatdar ne rengek bê ya ne lewnek bê wê bêtir demokrasî pêşkeve û wê demokrasî jî pirsgirêkê wana jî di riya demokrasî re jî çareser bibine. Ev pêkhateyên din ê çawa nêzî vê hevpeymanê dibin wekî Suryan, Ereb û yên cudatir? Yanî em li ser asta civakê me sîstema civakê de nizam yanî pir hatî ew kirine şîrovekirine ser asta civakê de li ser hevpeymana civakî no wek em bêjin ziman wek hev in. Yani ferq û cudayetî di nav zimanan de tune ye û wek em bêjin adine çand jî gişkî em bêjin wek ew e hedîqake rengê xwe her reng tê de heye. Li ser vî esasî no ev em bêjin gelê herêmê de ne tenê no em bêjin hevpeymana civakî hevpeymana a Kurda ye ya a Ereba ye ya a Siryana ne wê beşê din ê çawa tevê bine na me Kurd, Ereb, Siryanî, Ermenî, Çerkesî, Şîşanî bi hevdir re hevpeyman îmze kiriye. Yani ev hevpeymana civakî hevpeymana gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye, ne a tenê gelekî ye. Li ser vî esasî sazî û rêxistinê me tevayî gel tê de amade ne. Ne ji roja hevpeyman hatiye avakirin, ji roja Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê de hatiye avakirin, tevayî beşê civakê di her ewê ewê de hene. Di sazî û rêxistinê Rêveberiya Xweser de amade ne. Û kar û xebatê xwe jî Rejîm çawa nêzîk dibe? Yani rejîma Sûriyeyê çawa nêzî vê hevpeymanê dibe û çawa şirove dike? An jî bertekê wan çi ne? Em bi taybet ji bo rejîma Sûriyê em dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê beşeke ji Sûriyê ye. Em ti cudayî û em bêjin jê re tune ye lê em dixwazin va modêla modêlekî çareseriya pirsgirêka Sûriyê bibe û pêşerojê jî me madeyekê de jî diyar kiriye no nêrînê me teban ew jî divê bêne guherandin jî. No nêrînê me no Sûrî pêşerojê welatekî Sûriya Cumhuriyet Sûriya Demokratî be, no welatekî demokratî be ji bo ku kanibe tevayî beşê civakê li xwe bigire. Vaya jî me mecal tê de heye no pêşerojê em amade ne bi tevayî Sûriyan re jî ev hevpeymana civakî bi wan re jî nîqaş bikin heta em dighên ser asta destûrekî nû ji bo Sûriyeke demokrasî. Ev ji bona Rojhilata Navîn wê bibe modelek çawa? Yanî ji bo modela Rojhilata Navîn belkî ev hevpeymana civakî sîstemekî li Bakur Rojhilatê Sûriyê de em bêjin hat destgirtin yanî. Lê gor nêrîna me em jî beşekî ji civakê ne ji gelê Rojhilata Navîn bi taybet ez ke şexs em Kurd in yanî. Em nêrînê me gor em Rojhilata Navîn no dirnirxînin û dixwînin gelê Rojhilata Navîn wek hev in yanî. Yani em bêjin li Iraq, li Sûriye, li Tirkiye, li Îran, li welatê Erebî tevayî beşê herêmê gelên Rojhilata Navîn li her dewletekê de gelek netew hene, gelek ol hene, em bêjin gelek miletê de hene. Ev bo me em dibînin ino mînaka çareseriya pirsgirêka gelan di Rojhilata Navîn de ye. Û ne bes a gelan tenê yanî ne bes em bêjin yanî mînaka çareseriya pirsgirêka gelan na a gelan e. Pirsgirêka jin di Rojhilata Navîn de ye. Yanî azadiya jin di hundir hevpeymana civakî de wê bibe mînakek ji tevayî jinên cîhanê re û bi taybet jî ê Rojhilata Navîn. Bi taybet jî jina Rojhilata Navîn ji ber pirsgirêkên jin di hundir Rojhilata Navîn de pirsgirêkekî pirî ew e, girîng e, dirêj e, dîrokî ye. Yanî di hundir hevpeymana civakî de Me bêtir bala xwe kişand ser ino gerekî pirsgirêkê civakê çareser bin. Civakê, pirsgirêka civakê tewre mezin jî pirsgirêka jinê di Rojhilata Navîn de ye. Em dibêjin hetanî jin azad nebe, ti carî beşê civakê dinê azad nabin. Li ser vî esasî di hevpeymana civakî de nêrîna me ino sereke jin e û me jî rolekî pirî mezin di hevpeymana civakî ne me mafek daye jinê em nav vê jî nabêjin me tevayî beşê civakê bi hevdir re îmze kirî gerekî pirsgirêkê civakê tevayî werine çareserkirin bi taybet a jin ino jin û mêr wek hev bin di hundir mebde e yanî ji bo me ji bo hevpeymana civakî ino wekheviya jin û mêr mebdeekî sabît e di hundir hevpeymana civakî de. Ji ber çi ye? Ji ber bi rastî jî min pêşiya gotina xwe de jî kir ino jin çawa kanibû teror têk bibire di hundir Kobanê de şerekî mirovahî li hember wehşiyetê kir Di hundir hevpeymana civakî de jî jin sereke ye. Wê jin bêjin pêşengtiya ew ê bike, bêjin rûmeta gelan bike. Baş e. Pirsa me dawî, demê dawî de piştî hevpeyman hat îmzekirin û şûn de 10 roj şûn de êrîş li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatin. Bandora Vê hevpeymanê li ser êrîşan çi bû an jî yanî ji ber van êrîş ji ber hevpeymanê ev êrîş pêk hatin an ji ber wekî din? Yanî em ji bo êrîşê li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê şermezar dikin. Tevayî êrîşê ser ji ber gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ya jî çêkirina hevpeymana civakî em ti carî ne niha û ne pêşerojê jî xeter li ser kesî nabînin. Sîstemekî civakî ye, sîstemekî demokrasî ye, sîstemekî wekhevî ye. Lê ê hanê xeter li ser xwe dibînin gerekî vegerin dîrokê û vegerin careke din ê no pirsgirêk bi şeran çareser nabin. Yanî bi taybet êrişê dewletê Tirkî li ser Bakur Rojhilatê Sûrî gerekî gelê Tirkî jî va tiştî baş zanibe rêveberiya xweser ne dijî gelan e û ne dijî netewan e û ne dijî olan e. Sîstemekî demokrasî ye û Tirkî wek rejîma Tirkiyê em dibêjin yanî belkî ya desthilatdarê Tirkiyê belkî xeter li ser xwe dibînin lê em dîsa bang dikin ji wan re jî dibêjin. Em dibêjin em ne xeter in li ser we, em gelekî aştîxwaz in, gelekî demokras in, em demokrasiyê dixwazin û gerek hûn jî ew êrişê li ser em bêjin pêdiviyê jiyanê de tên ya li ser em bêjin. Kehrebe û av û em bêjin elektrîkê û ya misteşfan de ev êrîşê pêk tîne va êrîşana riya ke ew e yanî em bêjin tiştekî pir xeter e li ser mirovahiyê gerekî no hember va êrîşê xwe jî li ser me bisekînin û civaka navnetewî gerek ew jî govaşekî mezin li ser sîstema Tirkiyê bike ji bo sekinandinên êrîşê xwe li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ya li ser gelê herêmê tevayî û ku tiştek pirsgirêkekî dewleta Tirkiyê hindirîn hene, pirsgirêkê xwe hindirîn hene, bi gelê xwe re bi aştiyane çareser bikin. Em hîro roja didiyan ji sala 2024 in. Dem dema çareseriya pirsgirêkan e, ne dem dema şer û xûnrijandinê ye. Belê, em gelek spas dikin birêz Ferîd. Em jî we spas dikin ser seran, ser çavan ku we derfet da me, em jî tevlî we bûn û me bi we re hevpeymana civakî ya cewherê hevpeymana civakî me bi we re parve kir. Belê. Belê em gelek spas dikin dubare. Belê temaşevanên hêja em hevserokê Meclisa Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê birêz Ferîd re axivîn. Em gelek spas dikin. Dem baş. Dem baş.